Dengbêjiya Kurd dengekî xwe hêjayê din wenda kir. Dengbêj Feyzoyê Rizo koça xwe ya dawî kir. Em dibêjin bera cihê wî bihişt be û ji malbata wî û hemû hezkiriyê wî re sersaxiyê dixwazin. Bi münasebeta wefata wî, hevalê wî hunermend û tevgera çand û hunera Ewropa peyam weşandin, emel peyama tev çandê binerin û dûre dosyeya me taybet bê Feyzoyê Rizo kî ye û ji dengê wî jî em ê stranekê wî guhdar bikin. Ji dîwana dengbêjiyê dengekî din kêm bû. Dengbêjê hêja Feyzoyê Rizoyê ku li bajarê Krasnodorê Rûsyayê dijiya, ji ber nexweşiya pençeşêrê jiyana xwe ji dest da. Rizoyê ku berî niha 2 salan bi nexweşiya pençeşêra mîdeyê ketibû û di van rojên dawî de rewşawiya tenduristiyê girantir bibû, di heftê meha mijdarê de jiyana xwe ji dest da. Piştî wefata dengbêjên Emir, hevalên wî yê hunermend û tevgera çand û hunera Ewropayê peyamên sersaxiyê weşandin. Peyama tevçanda Ewropayê bi vî hawî bû. Bi dilekî xemgîn menûçeya koçkirina dengbêjî welatparêz Feyzoyê Rizo bihîst. Feyzoyê Rizo ku ji malbateke hunermend û çandparêz de hat, weke pira navbera nifşê kevn û yên nû yên dengbêjiya gelerî bû. Wî bi apanên xwe Mecidê Fars, Şeroyê Biro û bi kurê xwe hunermend Tîtalê Feyzole straye. Bi derbasbûna tevgera azadiyê ya Qafqasyayê re, Feyzoyê Rizo di strangotinê de hîn bêtir aktif dibe û êdî sînorê Qafqasyayê derbas dike. Di şahî û pîrozbahiyê netewî de cî digire. Bi dilekî xweş û moraleke bilind serdana welatê xwe dike û bi hostayê mey û fîqê Egîdê Cumhore beşdarî festîval û Newrozan dibe. Ew endamekî xwezayiyê tevgera me ya çand û hunerê bû û heya roja dawî jî dilsozekî têkoşîna azadiyê bû. Bi koçkirina wî re hem tevgera me hem çanda resina stranbêjiyê endamekî xwe yê paqij û dilnizm wenda kir. Bi kesayetiya xwe ya dilovan û dilnizm bi hunera xwe ya resen ew ê her dem weke nirxekî me yê giranbiha bimîne. Serê malbata wî, hezkiriyên wî û serê gelê Kurdistanê sağ be. Cenazeyê Rizo li Krasnodorê hat hedefînkirin. Rizoyê biraziyê dengbêj Şeroyê Biro û Mecidê Faris bû di sala 1954 de li gundê Varmezya re Yerêvanê ya paytexta Ermenistanê hatiye jiyanê. Malbata Rizoyê ku Kurdekî êzdiye pêşî koçî Îdirê kirin û piştî sirgûna 1915 berê xwedan Ermenistanê. Dengê Rizo 26 salan ji radyoya Erîvanê li seranserê Kurdistanê belav bû. Rizo piştî sala 2003 beşdarî festîvalên li gelek bajarên Kurdistanê bû û bi Egîdê Cumhore derketin ser dikê. Rizo her wiha bi Cumhore di fîlmê Vodka Lemon ê Huner Selem de jî cî girtibû.